Temenê fêrbûn û zanebûnê nîne. Carnan di bedenên biçûk de xeyalên gelekî mezin hene. Pêrîn Ehmed heft salî ye û ji gundê Tildîk yê Dirbêsiyê ye. Tevî temen û bedena xwe ya biçûk xwe fêrî werzîşa taekwando dike. Navê min Pêrîn, Pêrîn Ciwan Ehmed salekê min ser youtubê Riyada Elîm. Riyada gelekî xweş e zarok zarok bera wek min bielîm. Li gundê Pêrîn salonên werzîşê tune ye ku lê perwerde bibe. Ji lewra înternêt wekî amûrekî fêrbûnê bi kar anî û xwe spart dersên taekwando yên li ser youtubê. Pêrîn di demeke kurt de karîbû gelek tevgerên bingehîn fêr bibe. Her wekî Pêrîn ne tenê xwe fêr dike, hem li dibistan hem jî li kolanên gund hevalên xwe kom dike û wan fêr dike. Navê min Hedîl Elî Oso ye. Hevala me Perîn me dielmîn Riyada. Riyada gelekî xweş e. Em dixwazin kiştik bielmin Riyada. Riyada xweş e, lazim e tij bielmin. Pêrîn û hevalên xwe her roj civatê li dora xwe girê didin. Bi piştgiriya gundiyan dest bi werzîşa xwe dikin û her ku gavekê diavêjin, dengê çepikên ku hêzê dide wan bilind dibe.